Dest Belê em mijarê berdewam bikin. Bele, bêguman. Belê. Em derbasî Diyarbekirê dibin. Mihemed Fatih Kayhan alîkarê Serokê Rêxistina AK Partî yê Diyarbekirê mêvanê me ye. Silav bo te birêz Kayhan. Birêz Kayhan destpêkê de dixwazim bizanibim. Yanî li gor hin rapirsiyê ku tê kirin û her wiha belê li gor hin rapirsiyên ku tê kirin her wiha hin agahdariyên Wekî Kurdistan 24 em werdigirin ku xelk di vê gera duyem de zêdetir sar bûye, naxwazin biçin deng bidin. Egera vê yekê çi ye? Hûn wekî cîgirê Serokê Şaxa AK Partî ya Diyarbekirê çawa dinirxînin? Xelk vî cara duyî de zêdetir em dibêjin ê biçe deng bide vî hilbijartinê de. Fikra me ev e, yanî ne ku vî hilbijartinê de berê ew ê berê de alxiyekî zêde hebû dervayê ser miletê. Digotin AK Partî ê hûnda bike, ê Tayyîp Erdogan kêm deng bigire. Hinkî basqiyekî tiştekî nebû, hinkî basqî ser miletê hebû. Ana Fikra me vî cara duyê de em dibêjin milet zêdetir zêdetir bişe ser sendoqê û dengê xwe zêdetir dîqet bike, dengê xwe hêne durist bavêje. Bele. بەڕێز محەمەد، ئێوە پێتان وایە یانی لە گەڕی دووەمی هەڵبژاردنەکان بۆچی خەڵک دەنگ بە ئێوە دەدات؟ هاوڵاتیان بۆچی دەنگ بە ڕەجەب تەیب ئەردۆغان دەدەن؟ Xelk bo xizmetê deng dide Tayyîp Erdogan zêdetir. Xelkê me yê Diyarbekirê zêdetir bo hem xizmet hem iz bo miletê Kurd tiştekî Recep Tayyîp Erdogan vî 20 salê de çêkir. Xelkê Kurd Tayyîp Erdoganê re memnûn e, em dibêjin îşallah vî seçimê de zêdetir bide. Ez difikirim tiştekî bêjim. Ana alxiyekê zêde ser Recep Tayyîp Erdogan û AK Partî çêdibe. Kurd em miletê Kurd em gereke xeletiyekî nekin vî seçimê de rastî ez viya bêjim. Me xeletiyekî kir Turgut Özal mesela 91-ê de SHP DEP koalîsyonekê kir. Ez vî çaxê hêna 17 heftê salî bûm pir baş tê bîra min. Miletê me yê vî bajarê zêdetir ray da SHP, Turgut Özal çoğunluğa anavatan honda kir û SHP DEP û Doğru Yol hikûmetekî çêkir. Belê. Vî hikûmetê ez viya bêjim hikûmetê SHP'ê Doğru Yol wisa rokî hat sê çar mehê de sê çar hezarê gundê me hat şewitandin. Miletê me giş vî bölgê re çû derva, çû Îstanbulê, çû Enqerê, çû Mersînê. Gişê gundê me xirab bû ama bi dengê Birêz Kayhan, Birêz Kayhan girêdayî vê hilbijartinê em biaxefin. Niha Kurdiyekî gelekî baş tu diaxefê em jî Girêdayî Belê, dengê min digihê te Birêz Kayhan. Baş tê. Girêdanê vî hilbijartinê de em dixwazin Yanê ez pirsa xwe bikim girêdayî vê hilbijartinê Birêz Kayhan. Niha Kurdiya te gelek baş e. Em ji xwe Wekî Kurdistan 24 bi Kurdî weşanê dikin. Tu dizanî mesela di raya giştî ya Kurd de bîr û baweriyek heye ku tê xwestin ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî yanî mesela zaroka te, zarokê min li Tirkiye bikaribin biçine dibistanê wekî zarokên Tirka, wekî zarokên din ew jî bi zimanê xwe perwerdehiyê bibînin. Yanî Wekî AK Partî di vê derbarê de bîr û baweriya we çi ye? Hûn ê rê vekin ku Kurdî bikaribe li dibistanan were vekirin, bê perwerdekirin? Di vê derbarê de ger helwesta we bigirin. Vî vî ser zimanê semedekî zimanê me bibe zimanê perwerdê. Ne ku AK Partî berê van tişta digre. Yanî tu baş zanî anayaseyê de gere viya çê bibe. Anayaseyê de wextekî AK Partî hinkî tişta dirust dike. Mesela zêde zêde partiyê me yekê dibêjin em aliyê Kurdan in ew berê van tişta digirin, ew berê van tişta qifil dikin. Yanî heqê me ye yanî înşallah ew iz bibe yanî daxwazê me em Kurd in em Kurd in em AK Partiyê de nin ama daxwazê me evî ez heye yanî em vî daxwazê ne ku vî daxwazê em înkar dikin ama înşallah roya wîz bê yanî roya wî bê em ser wîz nav AK Partiyê de em karin fikra xwe bêjin yanî ser vî belê. بەڵێ بەڕێز کایهان، خۆتان دەزانن کە لە گەڕی یەکەمی هەڵبژاردنەکانیشدا یانی هەدەپە پشتگیری لە کەمال کلیچدار ئۆغڵو کرد، بۆچوونی ئێوە چییە لەسەر ئەمە؟ هەدەپە پشتگریە قلیچدار ئۆغڵی کرد دەف me xeletiyekî mezin e yanî rastî. بۆچی؟ Partiya Qiliçdar Oxlî Partiya Qiliçdar Oxlî CHP 80 sal Tirkiyeyê de çi zilm bûye vî miletê bajêrê me se bi destê CHP bûye. Ê ana HDP gişê vî 80 salî înkar dike û destekê xwe dide CHP se evî ez mileta Kurd înşallah sibêna du sibê qerarê wî bide. Belê. Evî ez em wijdanê Kurda ra hewale bikin. بەڵێ زۆر زۆر سپاس بەڕێز محەممەد فاتح کەیهان یاریدەدەری سەرۆکی ڕێکخستنی ئاک پارتی لە دیاربەکر لەگەڵ ئێمە بووی. سپاس بۆ تە کەکێ محەممەد فاتح کەیهان.